Evar baş temaşevanın heja. Hûn bi xêr hatin bernameyeke nû ya futbol şîrove. Belê temaşevanın heja. Vê hefteyê ji dîsa em ê bûyerên sporê ya hefteya çû ya tîmên Kurd û yên cîhanê bi şîrovekarê xwe Elî Fikrî Şik re analîz bikin. Kek Elî Fikrî Şik dîsa bi me re îşev. Tu bi xêr hatî? Xêr dibê kekemê dî. Evet baştere. Dema te jî baş. Sağ ol, spas. Kek Elî Fikrî Şik çawa çû heptîkî? Wala dîsa têra xwe futbol bû û vêga van kêliyê dawî de jî maçek hate lîstin ku kezaba min rehet kir. Yani di aliya kezaba min rehet kir. Yek bi rastî min futboleke xweş Tirkî temaşe kir û ev belkî 10 sal min futboleke va temaşe kiribû û encam jî weke ku xwedayê futbolê rehm lê anîn û encam jî li gora dilê min qewimî doma ez bi kêfim, bi coşim û ya diduwa xwe tê bipirsî dal Kurd Na, ez ê xwe werin wir, em ê werin wir em ez bipirsim. Biraya te hefteya çûyî bûyera sporê yani em amaç te bipirsin. Li gor te çi balkêş bû hefteya çûyî? Yani ji bo min Hem di nav tîmên Kurda de û hem jî ê cîhanê de. Çi bala? Ji bo min bi rastî ba dilê min dal Kurd piştî hefteya bi sê puanan re sê puan destê xwe girt. Ahmed Spor piştî çar hefteya okê xwe têk bir lê Em ê vana erê li hemû cîhanê ya êrî girîng û sosret ku ez ji vir olan didim bira kekê wiha coşkun bersîva min bide min delala berdilê Real Madrid li mala xwe tîmeke nû ku îsal derketiye La Ligayê têk çû maça Real Madrid û Cadiz. ji bo dinyayê ev e ji bo dinyayê ev e pêga Real Madridê Raya min jî sürprizekî mezin bû. Ez jî her wek te difikirim bi rastî ew yek ya din jî bi rastî ez pir kêfxweş bûm ku Dalkur Spor di du maçên dawî de 6 puana girt. Baş e Elî Fikrî Şik, em ê werin wir ez berî wî dîsa wek hergav ji temaşevanan rica bikim ku bira li me bi rêya YouTubeê temaşe bikin ji ber ku temaşekirina di YouTubeê de bi kalîta televizyonekî ye. Kesên ku televizyonên wanê zîrek ku Smart TV jê dibêjin hebin ji xwe hîn baştir vê li me temaşe bikin. Loma jî em dibêjin bira bibin endamê me kanala me ya YouTubeê û pêl bişkoka beዕcbîne bikin ku em jî bihêz bin. û her wiha temaşevanên ku bixwazin pirsa bikin derheqê spora Kurda û cîhanê de jî Elî Fikrî Şik jî amade ye bersiva wan bide. Baş e Elî Fikrî Şik, dîsa em hergav bi tîma xwe netewî ku dibêjin em dest pê bikin. Ez dixwazim tişkî bêjim bi rastî em hergav dibêjin tîma netewî gelek tîmên me yên Kurda hene bi rastî. Çima em ji wan re nabêjin, çima em ji dal Kurdê re dibêjin. Bi rastî raya min hemû tîmên Kurda ciyeke wan ê taybet girîng di dilê me de heye. Lê dal Kurd olan daye û biye hema ji çar aliyê Kurdistanê ji hemû Kurdên ku li cîhanê alîgirên wî çêbûne. Yani wiha biye sempatiyekî mezin û nav da olan daye nav Kurda de. Ez bi xwe werdifikirim loma ez bi xwe dibêjim tîma netewî elbet ew xwe nadin naskirin dê çi bêjî ji bo vî tiştê? Yani ji bo me di nava tîmên Kurda de yani Başûr, Bakur, Rojhilat û Rojava de ku di asta wefayê de êrî di pîleya bilind de Kurd e. Yani vega tîma netewî tiştekî nav netewî ye. Yani em tîmeke netewî ji bo çi hildibijêrin ji bo netewê dinêre tekevene la pêşbaziyekê. Ji bo vê jî divê ku di pêlaya hêrî bilind, asta hêrî bilind, di bendawayê de be
او تيم كيلو مخابن اف سعود اف شانس اف دستي داو كرتي لو ما امكان برحتي ببيجن وقضاء ام بيت بيجن ام حقيقه لتيمي دين ناكم برا تيمي دين فرحت بقرن دركبنا ويبلاي يعني دركبنا استا وفاي وام جي بيجن والله ري اف تيمي منا تبينا حياكو ام شكرا دولتك اواب كن تيمي كن تبيني اعلام بكن حيا ويروجي روجك تشيفا حيا ويروجي دي استا وفايده تيما مي هيري بيلا بلنت او تيما مي نتبي دبا ومدلك رحت بوها بنافتك باشه وی چرم بتیما خوی نتوی دست بکن هفتیا چوی برنامه یک می تایبت برای سرم که آمد سپاره هبو لوماجی متو ماچان آنالیز نکرن هفتیا چوی دال کرد لمالا خوی لهمبر یون چیله دوست فر خزانش کرد ام سپاس کنج بو برپرسن دال کرده کو اکیبک چارپل مدیا جی دعوتی و ماچه کربون ام چون ملجی جیک تایبت هر چقدر پاندمی هبه جی وان جیک تایبت آماده کربو مجبور تماشا کرد جبویجی ام سپاس کن چون درامه دال کرد دست پیکر قزنش کرد ماچه دو صفر لور قزنش کرد پش رجی لهمبر تیمک دن لدپلاسمانه لهمبر ارگریت جی دو یک قزنش کرد و ابو که خوشی دناو آلیگرین دال کرده ده هر وها بوی هاوی دال کرد درکت سر خطا او که خطبین جی لهین نایو معنی کو واته کو ند جی خطری ده جبر کو ماچن وین به گلک مهمن تیمن خورتن تیمن هری خورت یه سوپر اتانه باشه بواند ماچا تو چاوا دبینی دال کرد چاوا والله ايدي مدفش اناليز كنا الاستقابل رايه واز ايدي هبونو نمان ايلو از راهي يعني ايدي از راهينر ولا صونجي غزناكم نحوجي بفداشي لدفرد تشتهيري جرينج ابكو دال كرد المالا سي بوانا دبشي يعني بكيماسي يعني عندك بوانا كبيره يعني اكو دال كرد دنابا وان ماتشي داوي اكو مانه 10 بوانا دنيجي نستينه نكاره في ليجيده بسكنه يعني 25 puan terit şekinakin ya kemasi dveku dalkut khobine 35 puana nave veçie nave ve dvek se maça de dalkut se puana yani haft maç mane eğer em binerin باورم چند حبیب المالا خونه یک دو سه چهار المال سه لدپلاسمان نه سبب بسونسوال اردلیزه گلک اوجی نه اوکی خورده بشره وی هرن اسکیلستونا اوجی راهما بجر راکبی وینه اوجی لبر کمی کتک نه بشره وی بدا یون شوپین سودر را بلیزن yani تیمن نه اوکن yani نه ضعیفن yani شوي جوانا نستينه فايدة نابينه دفيكو جوانا بوانا بستينه وكاكو بكو حفت ماتش مانه دفيكو سي ماتشا تيكاره نه بوانا تيكا بريكا هو دي ماتشا كده جي بحفرة بمينه بوانا كده يعني كي مانه سيبيش بوان دفيجر لازم سيبيش بوان از نباورم يعني دفيكو جبني هني كده اجي هم وارد فكرم لي ادبم كارا سيو يك سيو دوجي تير بكي بلكي جبلاكو فانا belki بهدور چند تیم هنا يعني بليزن لي امي بنيرن يعني چقاس بوان زياده گرتن او جمر لازم يعني جبوفيجي يعني دفيكو دالكو براستيجي برغريا خو مقاتبه يعني دماچا اورغريته تدي يعني goلاكو پیشي اورغريته آبت يعني چه سوسرت بو
de qada saha Cezayir'de 6 futbolistên Dalkurt'te bû. Yekî nabawan de weke ku dest û piyê xwe bihejîne rek habêt. Yani bergirî gelek girîng e. Ku tu bergiriyê bi kemalî bikî di nava not de qate wê fersenda gol abê tinê bigihêje destê te. Bigihêje destê te. Divê ku ji vir pê be felsefa Dalkurtê ev be. Yani bergirî yani defans dore ku fersend kete destê xwe te êrîş bikî te encam bide xis nexis jî bira canê te rihê te sağ be. Lê neveke wela pêçî ku xwarin di nava 6 kesa de ku yek rabe gorê baş meriv ev sosyete ayıp e nayê qebûl. Yani anha tene ew maya ku divê puana bigirin di Süperetan de bimînin yani. Baş yani tedbir gere divê çi bikin yani wek te goyan dijbilî defansê dibêjî li hembervan tîma tiştek din heye ku meriv bêje yani. Yani vega Süperetan kesê ku Süperetanê nas dikin ji nêzik ve dizanin ku lîstikên Süperetanê ne lîstikên pasan e, ne lîstikên xwedî tempo ne. Rîtma lîstika Süperetanê ya hemû tîma hem lewaz hem jî sist û hêdî ye. Ku di bergiriyê de tê wiha agresîv bî û tê wext û herem ji wara nehêlî ti kes nikare te têk bîne. Loma dibêjim divê ku Dalkurt tûm dayîm bê felsefeke defansê dekeva maça. Çima divê dibêjim? Yani di Süperetana Swêdê de wiha lîstikvanê ku weke Maradona weke Messi ya ji em bêjin dibê cambaz jî nînin. Yani yani ku tune dibe zanim hemû karek wanê cuda jî heye yani hema bêje. Belê yani ya xwedevan ya xwedîkarin bi wî hawiyê yani ijbilî profesyonelên Allsvenska yani. Belê gava ku tu nêzî rakîbê xwe bî ku tu bi wî re êrîşî topê bikî tê nehêlî ku ew bi rihatî topê bigire û bi rihatî pasa bide û dûre bi paş ve te biqevize. Loma ez dibêjim defans dibe agresîv be û defans dibe tüm daim nêzîkî rakîba bilêze. Ku ha bilêze rastî jî kes bi rihatî nikare gola bavêje Ere. Başe em ê binêrin em wek te got ihtiyaca me pêwîstiya me bi puana heye divê puana bistîne tenê ji bo puanê tê bikoşe sibê wê bi Sûnsvaler bilîze roja yekşemê jî wê bi Eskilstuna re bilîze. Misal mesela Eskilstuna min maça pêşî jî dî ku Dalkurt 5-0 wê têk bir. Yani ew Eskilstuna yani yek lewaz e rastî jî lewaz e. Haçî atletîk e lê ku tê karibî bergiriya xwe baş bikî û planekî biçûk ji bo kontraya çêkî Eskilstuna xwelber te nikare bigire. Nikare. û te ceribandiye jî. Te pênc gol avêtiye vê tîmê jî. Êde baş. Kek Elî Fikrî şik wek me got Dalkurt her çuqas futbolê dilîze wekî din beşin wek aktivîstin jî çalakvanin jî di saziyên sivîl û ew te loma jî saziya forma wekhevî ya Swêdê Dalkurtê îsal wek ew nîşan da namzet ji bo xelata wekheviya navbera însana nîşan da çend tîmên ez bînim ekranê vana gişî nîşan dane ji bo sala 2021 Dalkurt jî yek ciwanek ku divê lîstê de heye ev jî kêfxweşiya ji me re serbilindî ye ji bo Dalkurtê bi rastî. Ji belakî tê bîratek û serokê Dalkurtê jî digo em ne tenê futbolîstin em lobîstin jî. Loma ne tenê lobîstên Kurdan e her wiha di
دهنك çalakiyên Swêdê de jî xwe nîşan didin yani. Tê çi bêjî ji bo ya? Yani helbet Dav Kürt tenê futbolê nalîzem başta zanî. Dav Kürt bela ku xwedî nasnameyekê û ev nasnama wê jî Kurd e û bi ser kurdîtiya xwe bi futbolê re têkildar e, ev nasnameyeke gelek balkêş e, bandorkêr e. Ewma Swêdî jî pir acibînin, dinya jî pir acibînin. Êkû vê acizin tenê hikûmeta Tirk û ya jî neyarên Kurdan e. Dema da Asvenska da bû reklama wan ji bo ew kê bû? Ji bo bawerim kreşekî zaroka bûn yan jî weqfekî ji bo zaroka bû. Ew bû yani reklama wî. Bala pir kesî kişand bû yani. Belê baş tê bîra min, henga biryara wiha dabû. Pir başî kiribû, rastî. Baş. Îro jî pir baş Em yani em hêvî dikin ku vê xelatê bistîne. Namzet e we. û yani namzet nîşankirina wan jî min têra xwe ew têra xwe mîne û min kêfxweş dike. Ez şanazim bi vê halê Dawkurt jî ku di nava civakê de jî xwedî felsefeyek tê xuya kirin û xwe berdide nava şav û rihê civakê. Erê baş. Baş ekek Elî Fikrî Işık em dal Kurdê bihêlin em ê piş derbasî Alî Kurdistanê bibin. Amedspor dest pê bikin, min tîmên me yên din jî hene. Ez bi xwe nikarim maça Amedsporê temaşe bikim bi rastî. Ez ji înternetê ji nûçeyên wî taqîb dikim. Dernakeve. Min hewl da ku ez lê binêrim, em nikarim. Loma jî ez ê topê bidim te. Ka binêrim tê çi bêjî ji me re. Maça herî dawî li Ember Hacettepe 1-0 qizançkirin. Ev jî da Amedsporê dexist rêza neha. Hemam ji wê maçê dest pê bikin û piştê bipirsim maç çawa tên temaşekirin, zîndî tên temaşekirin, saziya weşanê maçên Amedsporê zîndî diweşîne an na weşîne. Yani mixabin ev kart destê Mislikom de. Mislikom bûye sponsora Liga Duyem, Liga Siyem û ji xwe re wêstekekê çêdike. Cadê kîjan dixwaze wê diweşîne, mixabin hefteya ku borî maça Amedspor neweşandin. Lê dîsanek xêrxwaza bi telefona xwe di maçê de maçê zindî di ser Facebookê de weşandin, min jî bi xêra wan saya serê wan min jî maço ha temaşe. Yani hepkî stûyê min qerimî bi rastî lê dîsa ez lavadarım ji wan re û ez minnetdarim û şükranê xwe ji min wan re dişînim, spasiyê xwe. Erê yani min dî ku Amedspor yani wekek ji maşa Uşaksporê vir de hepkî şemirî bûye. Futbolîsta bi rastî jî berra wiha ji can û ciyêr û ji kezeb dilîstin. Lê futbol beriya ciger û kezebê karekî aqil e, karekî plan e û em çixas Vêze ez ê endama wan puanê wan bînim ekirin, tu dewam ke. Tu çixas daxwazxwar bin jî, xwaz bin jî û aqil û plan tune be, însan di lîstika futbolê de hewqa nikare têk here, yani têk bibe bi rastî. Lê tiştê ku min dî hinek kemasiyên lêstika Amedsporê hene belak wê hebûne ji xwe min got wezê 10 heftiya ji bo wan sebir bikim. Lê tiştê ku min dît xeletiyên pasa pir bûn. Yani min jî girêdayê ew da wê heyecana psîkolojiya vê maçê. Yani kifşek ku hineka ji wan re gotiye divê ku em vê maçê serkevin bivêne vê gere em serkevin hineka ji wan re gotiye ev kelecanê mit tevgirtina van futbolîsta da dît ku însan hewqa kelecan be
اوقا غلطیه جدیه پاسین غلطیه yani pasên gelet rastî lîstika Amed Sporê xerab ev yek ya diduwa bergiriya wan pir li paş disekine yani nexasin di bergirî yani di lîstikvanê bergirî ew wiha kurayeke mezin didane lîstikê ev nexweş bû çima nexweş bû Hacettepe ku kîjan top davet bu lîste wan nediketine offside divê ku merivêya neke yani ku em gava dest bi êrişê dikin bergiriya me jî divê ku herama teng bike mere were û ya siya geletiya sê ku min dît dîsa bergirî ji dûr ve li binê topê dixistin xwestin ku êrişkerê wan tekeve pozisyona golê yani erê canar çiş li hev tên wiha gol têne avêtin lê ev nabe planekî golker ji bo ku planekî golker yekî weke zîdan divê lazim be ku ew topê ku ji hawayê tên hê top nagî ji erdê li hawayê wê topê kontrol bike yani hunereke mezin yani Ayxan Atik ku bala xwe bide ser van tişta hedkî tîma xwe ji bo heremê teng bike bi pêş ve bajo û gava Amed Spor êriştike û bi rastî jî ew qada navîn ew pas dayînê jî hedkî bi kalîte bike û ji bo herema sisiya ne ji dûr ve wiha dibe çi hinek pasên navendî ku bê avêtin ez bin wê bêtir bi ser keve lê dîsa dibêjim yani bela ku vê tîmê bi hev re kampek nediye bi hev re maçên haziriyê jî nekirine ez dîsa li benda sê çar pênc hefteyê dilê ez ê bisekilim da ku ez ê bêjim wala lîstikeke Amed Spor hate holê ya da nehate holê ya jî Ayxan Atik kêr hatiye ne kêr hatiye ez vê gavî tişî nabêjim erê çend maçê dijî pê baş wekî de ji bo Amed Sporê tişkî bêjî hebe em derbasî beşê yani Amed Spor ku bala xwe bi dest ter bergiriya xwe weke dal kurcê dibêjim pêşî bala xwe bi dest ter bergiriya xwe wir de hinek ew arîze û arîşteya çareser bike wê tîm bi ser xwe de were wê tîm hê baştir bibe helbet ku gelet jî bilîzî lê tu sê puana bi dest dixî ew sê puan li mala te ne dibin ête di pêşbaziyên wiha de puan bergirtin tiştekî girîng e doma divê ku her hefte ya em sê puana ya puanekî gelgirin me best ew be baş tîmên din yên Kurda Wan Spor qezanç kir lê Batman Spor hinek ew dike sê maçên xwe ewil qezanç kirin way du maçên ser ev du wenda dike çi ew kate derheqê yani bi rastî Qereqoçan jî tîma Kurdayê ez jê hez dikim Batman jî tîma Kurdayê lê min ev maç bela ku temaşe nekir ez nikarim derheqê wê de analiz bikî yani zehmet erê lê ya Batmanê Wan Spor li hember Sakarya Spor qezanç kir saha xwe Batman wenda dike ya Batman bi rêza heşta de ye Batman bi rêza pênca de ye ez dixwazim şiroba xwe derheqê Batmanê de bajo yani ya Batmanê jî yani mesela Batmanê belê mesela min ne ez Batmanê me dixwazim tiştekî erê ma pir bêje bi kêf xwe jî divan seviya de yani meriv tîmeke ku standart ava bike pir zehmet e rast lê kifşe ku sê maç ser hev serket di maçê ser hev têk çû divir de bêdengiyekiyek heye yani nizam bi Kurdî denge çi ye yani bêbalansiyek heye divir de bu tîmeke xwe balans bûna tê bizanibî wiha
سه هفته سر هف قزانج ناکه بس هفته سر هف تک ناچه نورمال اوی هیه هف روشک آنورمال کفشک هنک اصلا گن تیمه هنه باشه ایوه چاهی هم درباسی اوروپای ببن لیگن خراسه ببن هم درباسی اوروپای درباسی تشکی بیشی ارزی تشکی بیشم از وان سپوره پیروز تکم Türkiye de tim henek az gelek şu an açsın. Yek Bursa Sporu, yardımcı Sakarya Sporu. Yani ki bu an bilize az Edirne diktim. Erişi van dikin ne olsa? Yani doğru denecek perest burası gelek tadacil mekirler time kurdan kirler ama jvan tima hasnakim noma dubare piroz tkim Van Sporu. Bu Sakarya Spor tek biliyor. باش هم جي وقت تفكر ما قوم درباسي ليغن اوروبا ببن ليغن قراسه ببن جي بريمير ليغ ام داس بكن كيك علي فكري شيخ بريمير ليغ هر جاري تيك وهرتن هر جاري تيمكي خنشان ده لدوان 4 ماتشين داوي ده تیمکی بالا میکشن تدبینی اکرانی ده استون ویلا دول همبر لیستر سیتی 1-0 جی خزش کرد بری هم درباسی استون ویلا ببین جبو پریمیر لیگ به حتی کیجان ماچ بالا تکشند yani elbet maça beni Harry Green Everton ve Liverpool belaku ders dersi yani derbiyeke hakikiye. Evet. Do aktarma bunu. Yani do behaframan. Evet, Liverpool, Chelsea, Southampton, CC, Manchester City, Arsenal 1-0, Newcastle, Manchester United 4 kazanç kır. Le Aston Villa tecrübeyi çi beji yani te biramın salih haştevan Aston Villa gelek denk veda bu salin hafteci te çavadit Aston Villa. Yani Aston Villa isal ve gurur geçti. Aston Villa ne bir tesadüf ne bir sürpriz van encama bir destekhe. Leistike kevani kurteye ev leistike gelek konan diye o vakeko eko heri Bielsa fam kiriye davisi yani rahinerin Aston Villa evji dikada navin de kat enerjiya sarf nake ji planeki ama ji defansı kopşikleki tigijinin kada cezaya ya peşpazı ve udur deji brasti işin balkeş dikin mesela maça Tottenham'da tek çun yani bu 2-0 jwir garantın maçı yani ne haneke يعني هين وقت هرقارد بيجي حتى بنشش ماشنين ليستن تيم خوارنكر ناماده بكن حاضر نابن ابجي هين كي ورا يا زواد بيلم دلي جدنجي هرتم تيجو هرتم كامل بنرن يعني دروجن بيش تبي جوابه yani tişteki de yetfazındır da beş beje ezbim wet peşya mede dema pandemiye futbol çibu tekniken antrenmanı çibu tekniken plana çibu ve ergiş venen sandın ama bu kuyunun ev carabandıneke tecrübeyeke gelek avartıya yani bela pandemi heye ve pandemide tim amadetkin endişe heye ve ahli girin ev mantaliteke dineye şuet ve demede mefhuma deplasmanı jhole rabuye belaku bandora ali gratne yani mesela Liverpool'u Everton'da jimin ve di ere az Ancelotti küçük ne bilim Ancelotti rahinere Everton'e yeki kera khohe Ancelotti le
يعني ليفربول هو قصد برخده دا يعني بآلي غير وكك رحن فوتبوليستا جيكيما يعني ايكوان وهاك تحت دا ياجي دبيت دي قزنجكي تمجبوري ايكو فيتش تتبيجي كفشك وايدي حتى فهم كنكو آلي غيرن ايو اره شخو ايفرتون سركيشة استون فيلا ليفربول هر سيد دو اردونه يعني يعني وككم جو انجلوتي امجي غريكا يعني اره استقاوية فوتبول جديد زانن يعني الاستقاوي براغماتيستا يعني او امبيجن استراتيجيا فازيدتير اناليزا كوج راكيبي خاطر تخاد كا بلان الاستقاوي شو ايكو انجلوتي افا افيك ياد دواجي بفوتبولر ستاره تكليه كوس خوش ساز دكاكو تدبير قي إليزيون دكا يعني تكليه خوجي السر فوتبوليستي قالك باندور كيري شو راينرك جبول الاستقاوي الاستقبال خواه قاني نكه او الاستقاق بتخوازه دوی ماچه ده دنکه ده بولی دوی مسئله ده انجلوتی یکه مورینو دویه كامل بنر كان روجن بيشين ماتشين عولن شهر ماتشاتنا ليستن برايا من جوان ليجن قراسه سوربريز هاري مزن لا ليغا هات لا ليغا هم برشلونه هم جي ريال مدريد تكچو ريال مدريد تول مالا خو لهمبر تيمك كو هين ايصالاتيه لا ليغا لمالا خو تكچو كرتاسي تيجبو لا ليغا تشبيجي هين اوجي حمو شهر ماتش شويه الله حاله برشلونه لا حاله يعني تريد تجدو مرات كريزا ايكونوميك هبت برشلونه يعني كريزا ايكونوميك راستي كريزا كبسيكولوجيك يعني ميسي ناخذ ايدي لا ليغا برشلونه وميسي هرتشتي برشلونه سواريز شو يعني شوندنا سواريز ناوقا جرينجا نجري سواريز نا فوتبوليستكيك وازها ويبرد عجبينم ناك جوانا سواريز ونا امبيجن يعني تشتكيكو برا خطرناك كما سيكا مظل هولي يشتكيو هاتنا شكو سواريز اللي ميسي تشتكي دنيا بلاكو ميسي بيدله ازبن برشلونه ايصال وبيدل به ليه اف بيدليا برشلونه بياكو ريال مدريد بفراندا ايفيغا راستن اري يعني بيشبازته دنابا كريزه بسيكولوجيك دي والنكاره تبقره ودرابه تيمكو ايصال بركتي لا ليغا المالا فو تكره هل انجام دنابا فوتبول ده يعني جانا انجام المساجد بن يعني ده فوتبول ده هنا يعني انجامكم مرمنا البنديبون در كيفن هولي هذه اسباب باوري لما تيمك قراسوك ريال مدريد لما لا خوارتك بتش بالا هيك شيء تكشي هل بالا بشنا لي از دبم اف قضايا يعني ريال مدريد بسا ريال مدريد براكو صابا برشلونه ايصالتنا وبرشلونه نا راكب ده ريال مدريد كوريا في توازن بيش اتلتيكو مدريد فاوق البرويني كان فكره يعني از باوريد وايصال ريال مدريد براحتي بشان اتلتيكو مدريد لان برسلتا قزنش كربو سلتا فيغو تيما غاليسيا الجي وكما كردا اوجي اسبانيا آزادی گالیسیا فارسی دیم خابن اوجی و کمه تیموان سلتا ویگو هم قناه افرته از یک ده حواله منی گالیسیا نهانه ای باشه تیما خود پاریزن پرتو فازن دیم خابن ای ده باشه آره
بوندسلیگا اگر ام ورن فاکتورا لواندوفسکی هینجی لور رولک مزن دلیزه د باین مونیخ ده وقت من هرگاه گوت اف گول چکره بدنگ ولا داویجه و سر افدو داویجه و لی ام هرتن بحثاب مسی و رونالدو دکن تیه چی بیجیش بو به Vegan ji bo çi Lewandowski Abi evka enca maçlar bejim peşi bayan çaryek deplasmanı kazanç kir yadinci yekdinci ev bu Leipzig lehember Augsburg'e 2-0 kazanç kir bu ku serkeşe Leipzig başa devam ki ere yani li Almanya futbol bi pergaltê lîstin ev rojayê yani Hatayê heya vêga li Almanya futbol pergaltê lîstin doma ji nava Almana kesên wiha weke Messi, Maradona, Pele navdar derneketin. Çima derneketin bela ku ev pergal alîgariya vê pergalê wan encama bidixistin. Mesela Müller hebû wextê xwe de bû golkerê hêrî bilind jî lê weke Pele, weke Maradona, weke Cruyff dernekete pêş. Yani bi hunera xwe salên hefteyê bêjî vêga jî yani Almanya ekoleke Almanya herga veke xwedikevne şopiyekê yani tîmê wanê qelç girêdayê pergala xwe ne tîmê wanê sereke jî hane lê îsal ez bim wê Leipzig negalsman wê gelek zor û zehmetiya ji Bayern re derxet ez nabêjim ku Leipzig her sal wisa serkêşî dike wer dest pê dike piştre paj de dimîne yani nizam îsal tedbê wê wer nebe tedbê yani dibe ku wer bibe yani Bayern Münih jî Bayern Münih'e bu şampiyon liga, şampiyona yani nehneke bu topa ku ew dilîzin jî yani zor zahmet ku meriv xwe li ber wan bigire. Wana kabul dikim. Lê tiştekî dinê heye. Yani Bayern imparatorluğu li Almanya. Yani alî medyayê ve ne li Almanya li hemû cîhanê yani. Em bêjin nava wê ligê de yani tiştekî ew xwaze domîne bike kes nikare pêşavê bigire. Lê negalsman tiştekî dinê ceribîne. Yani tiştekî nû ye ew çi ye mesela gava di maça de stopekî tavê jî futbolîstekî ew bi hunera xwe berê xwe dide qala rakîb berê xwe dide yani. Lê negalsman bi sê kesa vîkarî dike. Bela ku bi sê kesa vîkarî dike evinga dibe pergal. Em ê çi bêjin wê La Liga Bundesliga di nava presa Bayern Münih û ew sê kesê ku berê xwe didine qala rakîb nava van her du lêstika de wê here were. Qenaeta min îsal ev e. Rast. Baş em derbasî seriya A bibin li wir jî yekî Emrewî hema bêje hatiye gîştiye Çilê di Mîlan de dilîze ji tîmeke navdar diçe tîmekî navdar hema her tim di tîmên navdar de mezin de lîstiye. Zlatan İbrahimovic bi faktora wî Mîlan 2-0 kazanç kir niha jî serkêşiyê dike. Ji bo seriya A tê çi bêjî? Yani ji bo seriya A Mîlan baş e lê rastî ez lêstika di tîma pir diecîbînim yek Sassuolo'ye ya jî Atalanta'ye. Ez Atalanta wenda kir ama lêstika wan pir xurd e yani dibe ku hûnda dikin lêstika wan pir xurd e ez bi bandorî lêstika wan her du tîma dişopînim. Yani vana wê tîmên qerase zora wan têxin tengasiyê wek Juventus
öyle Kürtçe yani Kürtçe duve seviyede ne? Listikaman duve seviyede Loma şu bağlamcı kişide le vakit go İbrahimovic şu markaya ki yani İbrahimovic Avcı vakit Lewandowski ne UEFA vidbine ne FIFA vidbine vak mago hamatane navin Messi و رونالدو درکتنه وانیدن شوار مانه حتی او دو کسبن خویه کسی دن وینه نکه پیشیا وان yani embelcin yek Messi de Ronaldo se navi kiye ya Lewandowski ya İbrahimovic'e yani İbrahimovic çok edi de bek takavut be yani Neymar nahi nabere yani yani böyle breze yani bu böyle breze yani hayşne evin yani ekun avdar o ekun namzetin şbebe le hususiyeten İbrahimovic pırın yeki halka bejna vidreş disa her dulin gibi bu kontrol نرحت باشه ابراهیموویچ برنامه پیشت جیک تایبت بدنه هناك بعصاوي بكن قال لك تشتنك ومرر سري بيجا براستيجي برسي من اف بون لسبي ليغا شامبيونان دسبتكن او جي سبي دسبتكن او جي كيف خشيه كامل دس بماتشن خوشی بکن کی هنسبه زنیت کلوب بروژ دینامو کیف یوونتوس لیپزیگ استانبول başakşehir رنج کراسنادر لازیو دورتموند چلسی سویلیا پاریس منچستر یونایتد بارسلونا فرانکفورت evji ve sibe bilizin roja çarşemeci grubeden ve bilizin Jbol Liga Şampiyona te goçu yani İsal benim Liga Şampiyona ve de bera Premier Lig ve Bundesliga'da harabere az ihtimali dadme Serie A ya Fransa'dan alıyorum ve çıkıyor ama Lig 1 bu. Lig 2 ya Fransa ne? Evet. Ya Fransa. Yani de Paris Saint-Germain vereli disa ve ev naven damazın vakashavaki mazın disa nava timen ladik evde Premier Lig ve Bundesliga. Benim bu kadar çempersen ama ona mezakin ama var bejin yekce seyda avşan disa persiyet beçet ve az fazla puanın timavli nekat na yapıldı. Şu boyu emberya bername bejin ko YouTube temaşekin. التلفزيون يقيد زيرك تماشى بكن جبوك هون دقاليتا تلفزيون ده تماشى بكن ماتش بروجرام إنه وكيدن إكراني هون دكارن مزن بكن يعني مخابن وشان المد سر ميديا سوسيال ده بيهاوي أمكارن بنا بيشنيا بكن جوا وكيدن يك برسك بتركيا يا نافذ بقينم لهم بقين كاتش بيجا دال کردو آمد سپور هیوليرو قامشلو تورنوایک لآلمانیا چکن افر بهایه باور ناکم کار بهین یعنی امکانات به سپانسور پر زنگین ببینن وقت اودی مرسدس نزارچه بنا جبو تیم نوها بچوک باور ناکم کن سپانسور یعنی تی سپانسور بچوک جی وین کاربن مصرف آوان بدن yani باور ناکم yani evet beji heye işte mazantır heye yani dal kurtulana vakti var her nakide. Nakide. Haber ediliyse bana çillediliysin. Yani gava de Svede navende devir lig tespit ettin. Yani Ali evkeşi takvim maçı naven. Sponsor. Baş elbet sakın heye dibece dal kurtulma fana gijine bir milyona kesan جبوی هون تشکی دکن شما میجی تام دست بکرانه بعثاوی بکرانه هم دخوازم برنامه که تایبت چکن براستی جبو دال کرده جبو اندام وان زده بن هم هول دادن کو وی دوش یکشمه چکن بکله کسی نافدارین کرجی بشتار ببن کو هم وان
نشانی وان بدن مرف چاوا دبه اندام دال کرد سپورت مرف چاوا کار عالی کاری وان بکه امی ریوه برن برپرسیارن دال کرده بینن ور بحثا خواه بکن ام دخوازن برنامه که وها تایبت چیکن روژه یکشمه جبو ناساندنا دال کرد سپوره و جبو اندام نو دال کرده ev bun wekî din tişkî din bêjî nakeke wala gotiye min Seyda Alpşen gotiye ez bendêmek û hûn li ser Lîga Şampiyonan tiştekî îdia bikin yani hîn maçên ewle nizam merivê karibe tişkî îdia bike kek Elî tu tişkî bêjî ez dixwazî bînim ekranê em bêjin ka Seyda merak dike Zenit Kulüp Bruj Dinamo Kiev Juventus Kîjan îdia yani Zenit Kulüp Juventus derkebe Juventus derkebe Leipzig ve derkebe Dortmund heye Chelsea heye hinkî xwe bin wala yani bir de lê adin gruba mirinê dibêjin Barcelona Paris Manchester United bir de Paris û Barcelona ve derê eşkola qediya de başa kek Elî Fikrî şik em îro jî hatin dawiya bername xwe tu tişkî din bêjî herî dawî gotinên xwe dawî Maliya bayanê ku temaşevanê me pirsên girîng pirsên ku navawan de zanîn hebe bipirsin ez jî kêf xwe ji dixwazim wana dersîv bikim bira pirsê xwe zêdetir biraz zêdetir werin ku em germ bibin rejî münaqeşe bikin Vay Seyda Alpşen nasekire bêcare ji min dipirse yani em hela temaşe bikin yani ez jî hema wek Elî Fikrî şik difikirim kîjan wê ji grûpê derê lê gruba Manchester United Paris Barcelona gruba ku ez ê hertim lê mêzekim me ew e ez ê hertim li wî mêze bikim temaşe bikim ka em binêrin hera wê çawa be baş e kek Elî Fikrî şik spas ji bo vê heftê jî Spas baş temaşevanên hêja îro jî em hatin dawiya bernameya xwe heya hefteyekî din bimînin di xêr û xweşiyê de ê baş